پشتی ماوەیەکی درێژی چاوەڕێکردنê سایلû Zaxo dest bi wergirtina genimê cutyaran kir. Birê 23,000 tan bû cutyarên Zaxo hate destnîşankirin. Gul Saylû Zaxo bêhête wergirtin. بۆ Zaxo 23,000 tanê germê hatin destnîşankirinê ku bête wergirtinê û yê Amêdiyê jî ser Zaxo ve teqrîban 1200 tan dêhne wergirtinê û me destpêkê dihî dest pê kirî teqrîban 450 tan mehêt wergirtîn. Şu an 450 tan 220 tan derece êke û 180 tan derece dû e û 80 tan derece sê. Karîgeriyên hişka salî û hêrişa kêza sing li ser genimê cutyaran ev sala da zor bî. Guherdê yekem roja wergirtina genimî da diyar bî ku sercemê 43 bar helgiran 12 jê nehatine wergirtin. وەکو me pêşbînî kirî ku ev sala genimê ev sala bi şêweyekê giştî ku rêjawî û hem berhem û ji hem nahiya مثلا rênmayên wergirtinê ke çawan e nehin rêja pêtivî dane û baş e û her wesa ku dihî jî me teqrîben nêzîkî 43 seyare hatine wergirtin ku teqrîben 12 seyare şu an hatine refezkirinê ew jî sebebê reîsî ku sinik bî û her wesa kêşa yani em bêjnê wezn newî sengatiya genimî ew jî ji berkêmatiya barana belê û her wesa derece êk jî teqrîben nizbek baş bî bes yani em şên bêjin berawird gel salê dibûrî ku pile êk gelekê min behra petir pile sê ne û her wesa têne refezkirin. Sala kartêkirina hişka saliyê diyar bî ser genimî rêjeyeka kêm nizbet berawird gel qezayê dît پارێزگای دھۆکê îsal heta 3 sadê katê ew jî diyar bî hindek gelek sinik zehevî kêza sinikî ew jî ji kêm baraniyê kartêkirin ser sinikê kir berabirtir îsal lê diyar bî wekî fellah cutiyatên geremê xwe yên sayl ve diyar bitil muxteberê berabirtir sinikê deke bes heta radeyê kêm yani gelek kêm yani tesîr lêkire berabirtir an dibe derece dû an derece sê. Şiyanên Saylû Zaxo wergirtina 25,000 tan genim ew. Birê 24,500 tan bu hatine destnîşankirin. Li wek taqîgeha Saylûyê û rêveberiya çandinên Zaxo diyar kirî. Ji ber karîgeriyên hişka salî û hêrişa kêza sinek dibîtin rêjeka zûra genimê cutyaran nehête wergirtin. Rahat Omer, Kursat News, Zaxo.